د ئەنجاما عێریشە داعشê li ser navendeka Tirkiyeyê li sînorê wê yê hevbeşe bi Sûriyayê re bersiveka tund de Tirkiya nîşanda ku bi dirêja hiya 5 kîlometreyan derbasî navxaka Sûriyayê bû, tişta ku artêşa Tirkiyeyê ya ku zêdetirî not balafirî li ser sînor cîgir kiriye neragihandî. Ev bûye hevdemî rêkeftinekî di navbera Enqera û Washingtonê de tê ku hin medyayên bi ser hikûmeta Tirkiyeyê ve hin bendên wê rêkeftinê belav kirine. Li gor wan jê derane ku Tirkiya destûra bikaranîna bingeya Incirlîkê ya dikeve başûrî wî welatî ji aliyê balafirên hevpeymaniya navdewletî ve da. Li gor agahiyên Mekteba Cîgirê Serokwezîrê Tirkiyeyê Bolend Aranç, ku avakirina devereka aram bi dirêja hiya 100 kîlometreyan û kûrbûna 40 kîlometrî û derkirina rêxistina Daeş û hemû rêxistinên tundre û ji wê deverê û qedexekirina firîna firokên rejimê dikeve çarçoveya wê rêkeftinê de. Li gor wê rêkeftinê, firokên hevpeymaniya navdewletî û Amerîka dikarin bingeya Incirlîkê ji bo karê xwe di hindirê xaka Sûriyayê de bikarbîne. Herwiha bikaranîna bingehên leşkerî li Amed û Batman û Malatya û başûrî Rojhilatê Tirkiyeyê dema pêwîst be. û bendek ji rêkeftinê destûrê dide firokên Tirkiyeyê jî ku heman erkî dema pêwîst be pêk bînin. Û li ser pirsa hebûna hêzên Kurdî hin çavkaniyên Egedar gotin ku rêkeftin armançkirina hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve li xwe nagire. Heger regefê li ser sînorê Tirkiyeyê çêneka û dîmografiya deverê neguhere. Berûva jî vî bendî hin jêderên fermî ji hikûmeta Tirkiyeyê ji rojnameya Şerqil Ewsat re ragihandibûn ku rêkeftineke temam di navbera her du aliyan de li ser jinavbirina terorê pêk hatiye û gotin ku terorîst li deverê ne tenê Daişin wekû amajeyekî bi hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve yên ku ew wan weke gefeke rasterast li ser Enqerayê dibînin. Bê ku nexşereyekî ji bo vê mebestê deynin. Li gor çavdêrên rewşê ku bi vê rêkeftina di navbera her du aliyan de, wê Tirkiya hinekî rûyê xwe di derbarê derbaskirina terorîstan di nav xaka Sûriyayê de spî bike û Amerîka ji aliyê xwe ve cihêpiyê xwe di devereke stratejîk de wê çê bike.